Îro piştî 40 rojî dergehê Pêşabûr Sêmalka û deriyê Welîd ji bo karê bazirganî û rêkxistinên mirovî hate vekirin. Çûn û hatina welatiyan bi serdan di rojên bê de wê bi mekanîzmeke cuda çêbibe. Vê ji we re bêjim. Yanî bi serdan tu niha nikarî ji vir herî Rojava û nikarî ji Rojava jî werî vê derê. Ne bi serdan, ne bi nexweşî, ne bi tiştekî din. Ew ê di rojên bê de eşkere bibe. Vê meselê baş ji min fêm bikin. Îro bi dehan barhilgir di deriyê Welîd re derbasî Rojavayê Kurdistanê bûn. Şofêrekî barhilgirekî dibêje, barhilgirek yanî şofêrekî bar kamyonekê dibêje, ew ji 19 meha derbasbûyî ve li hêviya wê yekê ne ku barê xwe yê çîmento derbasî Rojavayê Kurdistanê bike. Alogora bazirganî di navbera Başûrê Kurdistan û Rojavayê Kurdistanê de cardin dest pê kir. Di rêka deriyên Pêşabor û Welîd de. Nêzîkî 80 barhelgir li pişt êkdor rawestane. Ji Sihêla bi rê ketine bo Welîd. Pitirya wan ew bûne yên zêdetirî deh roj bûwe. Çaverê vekirina sinor kirine. من لە دەهی مانگیەوە بارم کردیە چەمەنتۆیە لە شەریکەی کار بارمان کردیە 38 تەنە بۆ ڕۆژئاوا دەبین ئێستاوا لە باش بۆ ئێستاوە ڕێگە کراوەیە. لە نوزدەی مانگەوە بارمان کردیە بارمان چەمەنتۆیە تا ئێستا و ئێستا ئەمڕۆ عەلە ساس وا کراوتەوە و دەڕۆینە سوریا. ئەو ڕێگەیە ئایا تەقریبەن وا مانگی زێتر گریایە زۆر زۆر زەرەری کرد لە خەلک بە سایەقەوە بە عاملەوە بە فیتەرەوە بە وایرمەنەوە بە خودان گازەوە یانی حەتا حکومەتیش زەرەری کرد. Her du la bo hatinoçûna penaberan di navbera Başûrê Kurdistan û Rojavayê Kurdistanê de gehiştine wê rêkeftinê. Bo kesên serdanker û rêkxirawên nêvdewletî asayî bît. Lê hêşta çi biryar nînin hatinoçûn bi temamî asayî bîn. Subhî û hevalên xwe deh roj bûye li Hewlêr çaverê vekirina sinor kirine. Bi pasport û forme derbas bûne. Rêk bi wan nehate dan vegeran Rojavayê Kurdistanê. Ev 20 roj bûn li vir em di otelê de bûn. Ji me re dibêjin hîn rê nîne. Em nizanin rojeke, du ne, sê ne, çar in. Nizanin. Kesên bi kar tê serdanê hatine diçin û em li vir in. Li rêkeftî 15 heyva 12 sala 2021 çend kesekan bi dar û ber hêriş li ser karmendên derwazê Pêşabûr kirin. Ji hingê ve li ser biryara Hikûmeta Herêma Kurdistanê dergeh digel Rojava hatibûn daxistin. Li senterê Dêrebûn yê rawêjkariyê vegerandinê ji bo penaberên Sûrî di roja êkê de ku 15 kes xelkê Rojavayê Kurdistanê bûn, bi seredan serdana Başûrê Kurdistanê kiribûn û asê mabûn, careka dî vegeriyan Rojavayê Kurdistanê. Yusuf Musa Rûdaw, Dêrebûn.